Wê rojê kesî sebir nekir ku heta êvarê bipa. Deriyên qesrê vebûn, mêvanên Tahirxanê û xelk herikîn hundir. Xebera lecê dengbêjan li bajêr belav bû. Hewşa qesrê jî bi xelkê tijî bû. Xelkê kulav û cil avêtibûn ser serê xwe da ku xwe ji baranê star bikin û dengê dengbêjan seh bikin. Bi du gotinên Tahirxanê re Evdal û Şêx Silê li hember hevdu cihê xwe xweş kirin. Gulê û Temo jî li kêleka Evdal bûn. Evdal bi gotin dest pê kir. Mîrê min, gelî hazir û guhdaran, dîwane, xweş dîwane. Dîwan dîwana mîrê me Tahir Xan e. Em ê bibêjin bi îzin û destûr heta em digihîjine derecê kûr. Şêx Silê bi gotin lê vegerand. Rast e, gotina te ye. Xweş e, dîwana Mîr Tahir Xanê xweş e. Ez natirsim ji dengê baranê ji ewrê reş e, lê ez dibînim halê te ne tu hal e, nexweşî li ber qirrik û gewriyan e. Ez ji rêya dûr hatime vira meclîsa Tahirxan e. Xwezî hinekî jî gulê diya Temo dengbêja delal dest pê bikira bi min re bistira. Gotina Şêx Silê ne bi dilê Evdal bû. Şêx Silê hişê xwe berhevî serê xwe ke. Ez dengbêjê xelkê dengê welatê me. Ez ji taqetê neketime, li her çar aliyê dinê geriyame, min rewşa dinê bûyerên dewr û dewranê kirine kilam û stranan e. Gulê li vir e, li ba min e, gava hewce be ew ê xwe bi me bigihîne. Tu were bala xwe li min vegerîne û bibîne ka dengê min çawa deriyê kaniya kilam û stranan vedike. Lê belê gotina Evdal jî ne bi dilê Gulê bû. Evdalo, malavao, zar şêrîno, ma tu nizanî ez gul im, gula dengbêj im. Ez li ber tu kesî xwe nahevînim. Ez çoga xwe dime çoga mêran û kilam û stranan davêjim mîna şêr û pilingan. Bi dû vê gotinê re ew li Şêx Silê vegeriya û gotina xwe domand. Şêx Silê, Ez Gulê me, ji jin û xatûnan hîn zêde me. Navê min Gulê ye, lê tu ji xwe re bibîne tevdîr û rê ye. Ez ê vî danê êvarê stran bavêjime ser te ye. Ez Gulê me, gula Xamûrê me, kevaniya Evdalê lawê Zeynê me, diya Temo, dengbêja dîwanan, serkara jinên welatê me. Bi vî awayî Gulê jî kete nav lec û şerê dengbêjan. Em gotinê dirêj nekin. Pêveçûna dengbêjan du roj û du şevê din jî dewam kir. Taherxan, mêvanên wî hazir û guhdar ji cihê xwe nelivîn. Xwarin û vexwarin hatin û çûn. Li derve xelk û şênî li hev civiyan hejmara wan gihîşte sedan. Hewş, baxçe û ber dîwarên qonaxê tijî bû bi merivan. Baran nesekinî, ji berevajiyê wê tewr şidan. Tiştekî wê biqewimiya, her kes li bendê bû lê çi? Ew tiştê ku her kes li bendê bû qewimî, ava reş bi çavên Evdal dihat. Dengbêjî hunermendî ye, hunermendî jî ked, taqet û quwet e. Piştî pêveçûna çar rojan Evdalê reben û nexweş bi temamî ji taqet û quwetê ket. Dinya li ber çavên wî reş bû, meclîs bû zindan, çirûskên agirê tifikê bûn xalên tarî, Evdal di nav valahiyeke tarî de winda bû. Ew kete binê bîreke kûr û bêbinî. Çavên wî vekirî man lê ronahiya çavan jê vekişî. Ew wexta ku koranî bi ser Evdal de hat, dor dora wî û gotina stranê bû. Ji nişka ve wî dengê xwe birî û hêdîka li dora xwe nihêrî. Lê wî tu tişt nedît. Meclîs jî kete nava bêdengiyekê. Evdal çend car dest û tiliyên xwe li ber çavên xwe birin û anîn. Lê ji perda reşahiyê pê ve wî tu tişt nedît. Hingê wî bi keser û bi dengekî melûl got, Tahar Xan, mîrê min o. Gulê, mehrûmê! Temo, lawo, felek e, xayîn e. Xayîna felekê vê jî bi min kir. Ava reş bi çavê min de gêr kir. Dinya li ber min heft qat bin erd kir. Her du çavê min kor bûne, ji dengbêjî û stranan e. Temo, law, de rabe, bi destê bavê xwe bigire. Gulê, şêrîna ber dilê min ê. De rabe, min bi doxtor û hekîman bigihîne. Niha piştî ku me serpêhatiya korbûna Evdal jî bi peyv û gotinên xwe yên kêmbiha wiha salix da, em ê bi Evdal re herin û binêrin ka çi pê diqewime. Salên tarî û reş. Dinya bi dor e, geh li jêr e, geh li jor e. Carnan roj e, carnan şev e. Ev rê adet û usûlê dinê ye. Evdal dengbêjê milet bi carekê kor bû. Qudûmê wî şikest, daxwaz û kêfa wî daket. Çaxa Evdal kor bû, salî wî nêzîkê şestan bû. Birrekî mezin ji jiyana wî wekî ku birûskek vede hatibû û çûbû. Niha dinya wî guherîbû û heyameke nû dest pê kiribû, heyama reşahiya dinê û korahiya alemê. Ji wê şeva ku Evdal kor bû û heta wê roja ku Evdal xwe li Sîpanê xelatê girt heft sal ji navberê bihurîn. Heft salên tarî û reş. Welê tarî û reş ku di her destpêka Newrozekê de Gulê ji kerba digot, Sal bi sal xwezî bi par. Piştî ku Evdal kor bû, Tahar Xanê bijîşk, hekîm, şêx, melle û xoceyên dinê anîn ser Evdal. Wan çi derman li ber destên wan hebûn wan dane Evdal. Li serê xwendin jê re berbejn, hîcab û nivişê kirin. Lê çi feyde? Dermanê Evdal tune bû. Korbûna Evdal li welêt belav bû. Ji her çar aliyên welêt kalemêr, pîrejin, aqilmend, xwenda û zane, xwediyên ilim û irfan, xwediyên kitêbên sihr û remlan hatin serdana Evdal lê jê re tu çare nedît. Ji wê rojê Evdal tê gihişt ku çavên wî wê bi derman, gîha, lênêrîn û xwendinê ve nebin. Ew tê gihişt ku şîfa çavên wî tiştekî din e. Rojekê gava oda wî dîsa tijî meriv bû wî wiha got. Gelî hevalan! Nabe, ez bi Încîla Îsa kim nabe, ez bi Zebûra Nebî Silêman kim nabe, ez bi Qur'ana Mihemed kim nabe. Heta miriyên sedsalan jî serê xwe ji tirbê hildin û ji gorê rabin, çavên bavê Temo û Talbanûyê ku ne bi emrê rehm, dilovanî û însaniyê be, bi hekîm û doxtoran qet sax nabe. Her wiha Evdal dest pê kir û kilam û stran avêtine ser korahiya xwe. Temo, lo law, ava Mirad û Firadê tê û gur dimeşe. Tu rabe bavê xwe siwar bike li hespê kumêtî kap reş e. Min ji av û çeman derbas ke min bavê ser hekîmên Hebeşê. Hekîmê bibê Evdalê Zeynikê çavê te kor bûne eva çend e? Ez ê bibêjim çavê min kor bûne îro bûye demeke. Hekîmê bibê Evdalê Zeynikê çavê te ne koranî ye, ava reş e. Her heyam bi xwe re kirasê xwe jî tîne û li merivan dike. Heyama nû guherînên mezin di jîn û mala Evdal de anî pê. Ew niha kor bû. Ew hew dikarîbû her gav, her wext li nik Taharxanê bûya. Gerçî Taharxanê ji qedr û qîmetê ti tişt kêm nekiribû û her tim hal û xatirê Evdal dipirsî, lê Evdal bi xwe nedixwest bibe bar. Wî bi dilekî şikestî û keserkûr biryara xwe da, wî hew dengbêjiya Taharxanê bikira û ji Taharxan tika bikira ku Şêx Silê bibûya cîgirê wî. Gava Tahirxanê biryara Evdal bihîst, ew li ber biryarê ket. Biryar ne bi dilê wî bû. Lê biryara Evdal mîna hesinê polatê bû, nedihate birîn. Rojekê Taharxan çend aqilmend û dostên wî û Şêx Silê bi hev re hatin mala Evdal û Gulê. Piştî silav û kilamê û hal û xatirpirsînê Şêx Silê çû destê Evdal û ew ramûsî û got. Evdalê Zeynikê ye, pîrê me dengbêj û stranvanan e. Eger çewtî û qisûrekî min hebe, ez benî me li min mekire. Tu yî dengbêjê xelkê, dengê welatê me û em hemû telebe û şagirtên te. Ez Şêx Silê me, li ser ders û şopa te, bila derd û xem ji te dûr bîne, li min eyan e, li pey zivistanê bihar e, li pey tariya şevê ronahiya sibê ye. Evdal destê xwe bir pişta wî û lê vegerand. Şêx Silê tu biraziyê min î ez apê te me. Em dengbêj û hunermend mîna kurên malekê ne. Gava tiştekî li yekî qewimî yan bên li yekî çikiya yê din berdewam e. Şîreta min li te şîreta apan e. Bi deng û hunermendiya xwe bawer û bilind, bi nefsa xwe camêr û rind be, deng û awazê mîrê xwe canfedayê zimanê welatê xwe be. Çi hekîm e ji birînên xwe hînê hekîmtiyê bûye. Bila rêya te vekirî oxira te bi xêr be û ez dizanim şevê here rojê bi ser min de were. Taherxan jî bi derd û kul bû. Wî dikir nedikir tiştekî ji destê wî nedihat. Bêgavî û bêçaretiyê bêhn lê diçikand. Xwarin û vexwarina mala Evdar her li ser wî bû. Wî ji başan baş ji xweşan xweş tiştekî texsîr nedikir. Li welatê Kurdan her beg, giregir û mîrekî bi dengbêjê xwe serbilind bû. Taharxan ji hemûyan serbilindtir bû. Evdalo, Bextreşo, dengbêjê min ê yektaw, wî ji Evdal re got. Tu bizanibî ku derdê te derdê min e, dengê te li ber dilê min e. Tu bizanibî ku ez dixwazim malê dinê milkê Kurdistanê li ber lingê te birijînime. De bibêje çi bi dilê te ye? Avahî û malekê ye, milk û aşek ye. Hingê Evdal keniya û li Taharxanê vegeran. Mîrê min o, qeda bê mal û milkê dinê, her tişt li aliyekî ye, ji meclîs û dîwana te bi dûrketin derdekî bêhempa ye. Daxwaza min sax û selametiya te ye, bi serketina miraz û armanca te ye. Tu her hebî mîrê min o. Lê mixabin me çawan li jorê jî gotibû di wan salan de xirabî û nerindî li pey hev hatin. Bi dû korbûna Evdar re sê sal Tahirxan wefat kir, serê xwe danî axa sar diyarê rehmetê û bi axîn û nalîna hesreta welêt axa bav û kalan. Piştî korbûnê bi qasî şeş mehan Evdar û Gulê serê xwe dan ser hev bi hev şêwirîn û xwe bi biryareke nû gihandin, wan dixwest bajar terk bikira û xwe bispartana çiya û gundan. Evdal bi alîkariya Temo derket meclîsa Taharxanê û biryara xwe jê re got, Mîrê min, eger tu rê bidî, me dil heye ku em herin li gundekî bi cîh bin. Meriv divê pişta xwe yan bide mêrekî zexm yan jî çiyayekî asê. Min heta niha pişta xwe da mîrekî bêhempa, niha jî em dixwazin bi saya û alîkariya mîrê xwe pişta xwe bidin çiyayekî asê. Tahar Xanê ew bi dawet û dîlan, qedr û qîmet, deng û alan bi rê kirin. Evdal, Gulê, Temo, Bengîn, Meyro û sê dostên mala Evdal û Gulê yên dengbêj danê êvarê dan rê. Bi qasî 20 siwarên Tahar Xanê jî bi wan re heta gundê ku ew ê biçûnayê çûn û li wir bi cîh kirin. Gund li pala çend gir û çiyan ku li ser tixûbê Ecem bû hatibû avakirin. Di wan salan de rewş di welêt bi carekê xirab bû. Li gelek deveran şer di navbera mîrekanên Kurd yan jî di navbera muslîm û nemuslîman de derketin. Welê dixuya ku tiliya dewleta Osmanê Alî di wan şeran de hebû. Ji ber ku bi geşbûna agirê şerê re Osmaniyan jî bi ordiyên xwe êrîş anîn ser Kurdan. Wê demê du paşayên Osmanî Kor Reşîd û Pala Osman paşayên Malikşewitî welatê Kurdistanê bi ser û binê hev kirin û ew şewitandin. Her du paşa jî dilxwar û zikreş, xwînî û mêrkuj bûn. Dewleta Osmanê alî pê hesiya ku hin jî mîrekên Kurdan li xwe vegerîbûn û bi doza yekîtî û serbestiya welêt civat digerandin, xwe bi çek dikirin û haziriya şerekî fireh û dirêj dikirin. Kor Reşîd Paşa ji bakur, Pala Osman Paşa ji başûr tevî ordiyên xwe ketin welêt û çi hat ber wan hilweşandin, şewitandin. Ordiyên wan bi quwet û bi hêz bûn. Kurdan nikarîbûn xwe li ber wan bigirtana û ew ji bo şerekî fireh ne hazir bûn. Her tişt ji nişka ve bi serê wan de hatibû. Herçî Taharxan bû, ew bi xurtî li dijî kirinên paşayên malxirab sekinî. Wî name şandin û meriv hinartin Stenbolê û xwest ku Stenbol rê li paşayên zalim bigire. Lê wî tiştekî bi dest nexist. Ji berevajiyê tiştên hebûn jî ji dest çûn. Rojekê Kor Reşîd Paşa tevî ordiya xwe ya mezin avête ser erdê mîrekiya Tahirxanê û di nav çend rojan de hemû mîrekî vegirt û çû li qonaxa Tahirxanê rûnişt. Wî Tahar Xan zar û zêç, alim û aqilmend, rêber û qumandarên Taharxanê şandin Stenbolê. Şêx Silê ku bûbû dengbêjê Taharxanê jî pê re bû. Stenbolê jî ew li giraveke pir dûr ku kesî nizanî wir ku ye nefî kirin. Tahar Xan ji erdê bav û kalan, axa şehîd û evîndaran, warê şêr û pilingan, deşt û zozanan bi dûr ketibû. Ji navberê pir nebihurî wî serê xwe danî li wir li welatê xerîbiyê çû rehmetê. Bayê tofana ku li welêt rabûbû pir bi zû xwe bi gundê Evdal gihand. Berî sê salan Evda Taharxan û bajarê qedîm ê Taharxanê terk kiribû û niha piştî sê salan bayê tofanê xwe bi Evdal jî digihand. Gava Evdal xeber bihîstin ew li cihê xwe hişk bû, rengê wî qulipî bû wekî rengê xweliyê. Ew hêdîka li cihê xwe rûnişt û hêdîka got. Ax felekê xayînê ax, te ev jî bi serê me de anî. Bi dû vê cimlê re çel roj û çel şev gotin ji devê Evdal derneketin û wî çel roj û çel şev ji rojê taseke dew û gepeke nanê hişk pê ve tu tişt nexwarin û venexwarin. Em ê niha Tahir Xanê li gorê rehet bihêlin, li Evdalê Zeynikê qehremanê çîroka xwe vegerin û wî bigirin û pê re herin cem şagirtên wî. Şagirtên Evdal Bûyerên welêt û mirina Tahir Xanê dilê Evdal kir goristaneke wêran. Xem û keser bi serê wî de hatin, dilê wî bû payîza xem û keseran. Welê bû ku pir caran ew bi rojan li hundirê malê li ser doşekan rûdinişt û bêdeng diponijî. Bi dinya derve re têkiliya wî zêde nema. Bi tesîra bûyeran ew hînî dinya koran bû. Perda sihirîn a korahiyê li ser çavên wî vekişiyabû. Bêyî rengekî rengên din ji ber çavên wî winda bûn. Bi tenê rengê reş mabû. Sorahiya hungirê, sipehiya ewr û berfê, keskahiya deşt û zozanan, keskesora barana biharê, zerahiya ro û tavê winda bûn. Bi tenê reş, şeve reş mabû. Gava ew ne kor bû û wî bi çavan ronahiya dinê didît, hişê wî qet neçûbû ser roj, danên rojê û guherîna rengê wan. Gelo rengê berbangê çawan bû? Wî rengî çawan xwe diqulipand ser rengê danê sibê? Danê êvarê gava ro diçû ava, aso çawan xwe dineqişand û dixemiland? Ew zozanên bilind û asê yên welêt çawan kirasê zivistanê berf û pûkê ji xwe dikir û kirasê biharê nermî û germiyê li xwe dikir. Û ew şal, şapik, pişt, îşlik û kirasê rengîn ên Tahirxanê çawan dibiriqîn. Di warê rengan de Evdal şîn girêdabû. Êdî ji mij û dûmana rengê reş pê ve tu reng û celebên wan nîn bûn. Di wan salên reş de pir caran diya Evdal ji nebiya Bextreş Zeynê dihate bîra Evdal. Em dikarin bibêjin ku Evdal bavê xwe nedît. Gava Evdal pir biçûk bû bavê wî wefat kir. Ew maleke reben û belengaz bûn. Bavê wî şivanî û gavanî dikir û diçû ber pez û dewarên xelkê. Li welêt zivistana berfa sor bi nav û deng e. Di wê zivistana berfa sor de xela û nexweşiyê bi ser welêt de girtin û bi dehhezaran meriv birin gorê. Hingê bavê Evdal jî Evdal û diya wî Zeynê li pey xwe hiştin û çû gorê. Himbêza dê bû stariya Evdal. Zeynê nexwar bi lawê xwe da xwarin, li xwe nekir bi lawê xwe da li xwe kirin. Wê mêr nekir û li ber çoga lawê xwe rûnişt û ew xwedî kir. Mîna teyran wê per û perwazên xwe bi ser lawê xwe de girtin û nehişt ku felek û dewran li ser lawê wê bigerin. Himbêza Zeynê ji Evdal re bû warê germî, nermî, dilovanî, rehmet û şefqetê. Lê diya Evdal, Zeyna bêçare, zêde umir nekir û çaxa Evdal hinekî mezin bû û êdî dikarîbû xwe bi hewara diya xwe bigihanda, hingê Zeynê jî çavê xwe girtin. Evdal li meydana dinê bêkes û tenê ma. Ew himbêza dilovan, gotin, çîrok, mesele û destanên şevan û xeberdanên mîna zêr û yaqûtan rêya dengbêjî û hunermendiyê li Evdal vekir, jê re bûn kahniya jîn û afirandinê, hêz û quweta sebir û pêşketinê. Hesreta malwêran dilê Evdal dikizirand. Wî bêrî li diya xwe Zeynê, mîrê xwe Tahirxan û rojê xwe yên bihurî, kel û heycana dil û dîtina çavan dikir. Lê ji destan çi dihat? Di wan rojan de. Şevekê Evdal xewnek dît. Wî di xewna xwe de her tişt bi çavan dît. Zeynê, Taharxan, Gulê, bavê Gulê, bavê Bengîn, dengbêj û stranvanê welêt rûniştibûn, li çepikan dixistin û dixwestin ku Evdal stran bibêje. Tevgera wan xurt, rûyê wan bi nûr bû. Wan bi kêf û henek bang li Evdal dikir. Şêx Silê jî li wir bû û li bilûrê dixist û rê li ber Evdal rast dikir ku Evdal destê xwe be ber guhê xwe û qutiya dilê xwe veke. Dotira rojê Evdal xewna xwe bi girîn ji Gulê re got. Girîna wî hem ji kêfxweşiyê hem jî ji xemgîniyê bû. Ezîzên ber dilê wî hatibûn xewna wî. Lê ew ê êdî bi tenê bihatana xewna wî. War û hebûna wan di jiyana Evdal de êdî xewn bû. Gulê bi xebera xewnê kêfxweş bû û jê re got, Evdalo, mehrûmo, dermanê dil sebr e. Sebir jî ji xebat û şoxil pêk hatiye. Xelkê baş gotiye, hesinê ku neşoxile zengarî dibe. Ma te fehm nekiriye ew bi çi armancê hatine xewna te? Ew dixwaze.